Hakikaten milleti me hevalu dosti Mehmet, milleti Kürt kedik mezindi ber vida xwar. Nibiskare navdarê Kurd Mehmet Uzun 17 sal berê li Amedê ji nexweşîna Penceşêrê koça dawîn kir. Û li ser wesiyata wî ew li goristana Deriyê Mêrdînê li Amedê hate binaxkirin. Gelke mezelê wî ji kevirê reş ê Amedê ye. Li ber serê wî jî dara hinarê heye. Û 17 salin li vê goristanê ye. Heval û hogirên wî her sal di roja mirina wî de wî bibîrtînin. Le îsal şaredariya bajarê mezin ya Amedê bernameyeke taybet amade kir û bi çendîn çalakiyên hunerî bîr anîna Mehmet Uzun hate vejandin. Li ser gora wî jî bernameyeke taybet hate amade kirin. Heval û hogirê wî bi kelam û gotinên xweş ew bibîr anîn. Zara birazê Mehmet Uzun e û ew jî wekî apê xwe romanan dinivîse. Dibêje di zarokatiya wê de Mehmet Uzun ji wan re behsa hêza wêjeyê kiriye. Dema ez zarok bûm, Mehmet Uzun ji me re behsa quwet û hêza edebiyatê dikir. Ku ez jî dibînim hêza edebiyatê çi qas pir e. Li Ewropa û li Swêdê ez pir Kurdan dibînim ku hê jî behsa Mehmet Uzun dikin. Li cara ewle estêm Amedê, ser mezelê wî. Û dibînim ku millet çi qas jê his dike. Tesîra wî li ser millet çi qas heye. Ev pir kêfa min anî. Û di aliyekî de jî min xemgîn kir. Xwişka wî Emîne jî destnîşan kir ku Mehmet Uzun birayekî pir birahm û şefqat bû. Pir nerm bû, pir însanetî bû, pir her tiştî xweş didî. Yani cara nizanîbû hêrs bîya ya bi qeheriya ya kesî da qelbê kesî bişikanda. Gora me malbata me nav me da pir pirind bû. Ew jî xwendinê pir hez dikir birê me. İsmet Uzun, pismamê Mehmet Uzun e. Wî destnîşan kir Mehmet Uzun, piştî sala 1984 dev ji siyasetê berde û dest bi nivîsandina wêjeyê kir. Ku da zanîn Mehmet Uzun di nava komîteya Nobelî de jî cîgirtiye. Yani îro romanê wî wergeriyan 23 zimana. 23 zimana. Yani ev ji boyê kurdekî zimanê wî qedexe, zimanê wî edebiyatê pêşta neketiye. Tiştekî mucize ye. Yani ez bi xwe wekî mucize dibînim. Tebii Mehmet yani tesira romanı vina pır bu pır jidi be yani emin hal digerin bir sali car rasel goravi korteki rabu go devlet ametünü institüsyon ametünü üniversite ametünü ama Mehmet Uzun emeği em edebiyat Mehmet Uzun ferdi ben yani şura em her dibistana üniversite go em zır Mehmet Uzun ferdi ben. Ev tahlil eki pır rast bu. Ser sera ser şava. Adem Avcıkıran hem hevali zarukatiye Mehmet Uzun'a hem de doktoriyi bu. Bu bahsa dema nefhaşina uyu ve vegera Amed'e kir. Hefşare darin Amed'e Doğan Hatun u sera bucakşid bir anine de amade bun. Doğan Hatun got Mehmet Uzun bu gele kürt nirhek pırmazine. Hecai gotne ku di çerçeveya hefteya biranîna Mehmet Uzun'da konferans jî çêdibin, nivîskar ser berhemên wî şîroveyan dikin. Her wisa ji Swêdê karikaturîstê Kurd Seyda jî bi pêşengeheke taybet beşdarê biranîna Mehmet Uzun bû. Xecî Canfarxîn, Deng Amerîka, Amed.